Ev jin e. Dema behsê DAIŞ diket, divêt xwe bi reşî dapoşît. Ji ber ku ew dibêjît, jiyan li jêr destê DAIŞ ji reşatiyê zêdetir çi rengên dî nahêne dîtin. Walla çef kerê ma, grobe kerê ma, xîmar kerê ma, niqab kerê ma û sug li wan nebî lama û zilamgel ma dijdaşe qut û rîş û narişe cigere bikêşa û hîç kandinê bîne li wê ma ha çanê bî ma. Wan digot her kesê bivêt birevî dê sujîn û disotin jî. Ev e sizadana wan bû. Ev zaroke jî dikete girî. Ew qîjiyekê radihêlît weke destpêkek bo jiyaneka nû. Ev e jî dinivistîne. Ji ber mandîbûna wan bi hatina rêkê, nivistinek ku dûmahiyê bi berperê jiyana jêrdestê DAIŞ bînît. Dayikên wan jî derbirînê ji rewşa xwe dikin. من البارحة لهسه والله العظيم ما نايمين أربع ساعات ونص احنا بهالجبل وبهال Ji dihî were em nenivistîne. Çar saet û nîva em bi rêkê hatîn. Em di nav mîn û têntiya re hatîn. Bes em derbas bûn. Spas bi Xwedê em li vê re hest bi êminahiyê dikin. Elhemdulillah elhemdulillah hesa hasênî va min. Dergehên wergirtina awaran nehatîne vekirin, lê hind kes pêkolê dikin bi her awayekî bît xwe bigehînin sengerên pêşmergeyî. Bêşik hîç dergehekê resmî yê wergirtina awara an pêşwazîkirina li awara sinûrê mêhwerê Behşîqeyê nîye. Lê hindek cara haletên însanî evan aîla teqrîben zêdetir ji 40 aîla şivêdî Me hewl dabîn bi rêkeka dûr birîbîn, tariya şevê û xwe gihandbîne sengerên emamiyên Hêza Pêşmergeyên Kurdistanê û bi naçarî Hêza Pêşmergeyê Kurdistanê pêşmazî li wan van aîlane kirin. Di mawê 24 kajêran de 45 xêzan ku dibine 205 kes xwe ji destê çekdarên DAIŞ derbas kirîne û hind ji wan ji taxên nav Mûsil û hin jî li gundên dewroberan gehiştin sengerên pêşmergey li mîhwerê Başîk da ku li ser kempên awaran bêne parvekirin. Ew cihê eslê kêmtirî 15 kîlometra ji bajêrê Mûsil dûr e. Lê birîna van 15 kîlometra karekî bi zehmet e. Ji ber ku ew xelkê dihêt giyanê xwe têxte di metirsiyê de ta ku digehîte sengerên pêşmergey. Eyûb Nisrî Rûdaw, Mîhwerê Çiyayê Başîk.